دوان روژان ده قیصر آگوستوس امر دا کو همو خلکین دنیا رومایه بینجمارتن. دوی دمه ده گاوا کورینیوس سرداره سوریه بو ev hejmartina pêşî bû ku hat kirin û herkes çû bajarê xwe da ku xwe bide nivîsîn. Ûsif jî ji bajarê Nisreta Celîlê çû Beytlehmê. Bajarê Dawûd ê li Ciwistanê çimkî ew ji mala Dawûd û ji bavîkê wî bû. Ew çû wê derê da ku xwe bi dergistiya xwe Meryemê re bide nivîsîn. Dergistiya wî jî bi zaro bû. Gava ew li Beytlehmê bûn, dema zarokanîna wê hat û wê kurê xwe yê nixurî anî. Wê zarokê xwe di pêçekê de pêça û di afirekî de danî, çimkî cihê wan li mêvanê tune bû. Îcar li wê derdorê şivanan bi şev li çolê li ber keriyên xwe nobe digirt. Milyaketekî xudan ji wan re xuya bû û rûmeta xudan hawirdora wan kir ronahî. Tirseke mezin ket ser wan. Milyaket ji wan re got: Netirsin. Ez hatime ku ez mizgîniya şabûneke mezin bidim we ku ji tevahiya gel re ye. Îro li bajarê Dawûd xilaskarek ji we re çêbûye. Ew jî xudan Mesîh e. Bila ev ji we re bibe nîşan. Hûn ê zarokekî di pêçekê de pêçayî û di afirekî de razayî bibînin. û ji nişkê ve ordiyekê leşkerên ezmên bi milyaket re xuya bûn. Pesnê Xwedê didan û gotin: Li bilindahiyan ji Xwedê re rûmet û li ser erdê li ser wanên ku Xwedê ji wan razî ye silamet. Çaxê milyaket ji dora wan hilkişiyan ezmên, şivanan ji hev re got: Dewerin em herin Beytlehmê û vî tiştê bûyî yekî xudan bi me daye zanîn bibînin. Îcar ew bi lez çûn. Wan Meryem, Ûsif û zarokê di afir de razayî dîtin. Gava ew dîtin, wan ew xebera ku li ser zarok bihîstibûn belav kirin. Hemûyên ku ev bihîstin li tiştên ku şivanan ji wan re got şaşman. Lê Meryemê ev xeberên ha hemû di dilê xwe de hildi anîn û kur li ser wan difikirî. Çaxê İsa li Beytlehma cîhistanê çêbû, ji rojhilat stêrnas hatin Orşelîmê û pirsîn: Ka patîşahên Cûyan ê ku çêbûye li ku derê ye? Me li rojhilat stêra wî dît û em hatin ku biparêzin wî. Gava ku Herodes padîşah ev yek bihîst, ew û hemû Orşelîm jî pêra bizdiya. Wî hemû serekên kahînan û şerîatzan li hevdû civandin û ji wan pirsî: Ka Mesîh wê li ku derê çêbe? Wan jê re got: Li Beytlehma Cihistanê. Çimkî bi destê pêxember wiha hatiye nivîsîn: Û tu, ey Beytlehma li welatê Cîhuda, tu di nav serwerên Cîhuda da bi tu awayî neya herî kêmî. Çimkî ew serdarê ku şivantiya gelê min ê İsraîl bike wêştera be. Ew stêra ku li rojhilat dîtibûn li pêşiya wan çû, heta li ser cihê ku zarok lê bû rawesta. Gava ku wan jî stêr dît, bi şahiyekî mezin dilgeş bûn. Ew ketin malê û zarok bi diya wî Meryemê re dîtin, çûn ser çokan û perizîn wî. Sindoqa xwe ya xezînê vekirin û diyariyên ji zêr, cewîşêrîn û mûrî pêşkêşî wî kirin. Piştî ku di xewna xwe de hatin tembîhkirin, da ku ve negerin ba Herodes, ew di reyekê din re çûn welatê xwe.
Behawi, am begini.